Du, ji layekê dî ve ez dê îşaret pê dem. Kurtiya vê pisyara te di vêrê de dibêjim. Di xolekê de ku hemî mamosta bûn, hemî derçûyên kolîca bûn, nêzîkî 50 mamosta bûn, min êk rahênan pê kir. Bi devî sê cara min gotî, mamostayên ezîz hîn hemî mamosta ne, hîn hemî têgihiştî ne, hîn hemî şaraza ne. Ez dê herekekê bi destê xwe kem, hîn dê bes êk hereket çav min ken. Cara duwî jî min gotî hîn hemî mamosta ne, eve min du cara min got, êk hereke hîn dê teqlîda min ken, çav min ken. Cara sê jî min bi devî gotî, gelî seyda hîn xelet nekin, hîn bes êk hereke li gel min da bikin. Min bi destî hereke kir, eve êk û min bire hereka duwî jî min hû kire he. Tiştê seyr û ecîb ji nêzîkî 50 ya 48 kesa xelet kir, eva duwê kir. Başa min gotî min sê ca bi dev bo hewe gotî. Hîn dê êk herekem bo hîn çûne we hereka duwê kir. Hemiya gote min sêda manê te jî wey kir. Min gotî bi xwe vê bikene ders û îber. Neçî bîjê zarokê xwe hû nekeye he. Bi devî bêjî bo çi hû nekeye. Madem tu dikey xilas. Hîn hîn şarazan e, hîn aqil in, hîn mamosta ne, hîn têgehiştî ne. Min sê cara bi devî bo hewe got hewe xelet kir. Zarokekê ne geştiye astê şehade û pilawî ya bilind bît. Sediş sedê di çavil te ket. Kewte kiryar, kiryar biryarê de. Zarok çavil dê ku babet xwe dike. Torebonê zarokekê torebon dê wergirîtin. Xelas yanî reftara dêk û baban 100 sedê kartêkirina heyî, axiftinê 20 sedê kartêkirina heyî. Axiftina me ez bijme zarokî ev min 100 cara ev cat şûle gote te û bi reftar ez we nakem ez du tiştê tev dijî êk dikem li ber zarokî berze dikem. Ya ji vê karesat der. Wextê dêk û bab li ser êk reftar û li ser êk yasa ne rêkkeftî bin, her êk bi aqarekî da biçîn. Her wek ku ez şofêrekî dibeme li ber trafîkê, sor û keska her du ka bo hel dikin. Dêk û dêkek ya esabî babekê nerm û hekîm, ber berze bît ber zarokê. Lazim e rêkeftin ser reftarên dêk û baba hebît. Reftarên dêk û baba tensîqe di gel axiftin û kiryarê wana da hebin. Ez Min zarokê xwe çawa divêt ez ê reftara xwe de wê wê bikem wê bêjim. Zor baş e. Êkê ji qutabiyên gel min da înoy ku cigara dikêşî to min gel da diaxeft bo çî dê cigara kêşî gotî bi xwedê li medresa min seydayê min hemî cigara dikêşin. Jîngeheka tê da mezin bît ez qenaetê bo çêkem cigara nekêşî û li qutabxanê hemî mamosta Cigara bikêşin, barekê gelek gelekê bi zehmet e dêk û baba reftareka xeletê di gel de hebit, hez bikin zarokê wan nimûne rabin wê newergirin, nexê ev e tiştekê mustehîl e dê wê wergirît ewel dev dêk û baba. Serşûlkirina li ser dêk û baba û têgehiştina wan û rewşenbîrkirina wan reng vedana êk ser ser zarokî dike, dêk û bab xwe ava kin zarok bi xwe bi xwe dê ava bin li ber destê te. Zor baş e Seyda. Yanî bi rastî tewerekî.